Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê, êvar baş temaşevanên Çarpel Medya. Hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya me Dengê Diyasporayê. Temaşevanên hêja îşev em ê bi we re bibin mêvanê Kurdên Kazakistanê. Bi kurtayî li ser Kurdên Kazakistanê, piraniya Kurdên Kazakistanê ji em bêjin deportasyon, nefinkirin, nefîkirin yan jî neqilkirin yên dema Stalîn ya Sovyeta kevin li ser Kurdên Kazakistanê behsa sê koçberiyan dibe ya jî neqilkirina dibe. Di navbêna salên 1937, 38, di navbêna salên 1948 û heta 53 û ya sêyem jî di navbêna salên 1988 û heta not û di duya de ye. Ya yekem di payîza sala 1970 de bi hezaran malbatên Kurd ji Azerbaycanê bi taybetî jî ji herêma Nexçivanê û Ermenistanê hatin şandin bo Kazakistanê. Ya din a duyem di salên 1944an de ew jî dîsa ji Gurcistanê li dora 20,000 Kurd zêdeyî 20 hezara jî dibêjin hatine koçberkirin. Di van koçberiya de bi da, van koçberiyê em bêjin bi darê zorê bi hezaran kes ji serma, ji birçîna û ji nexweşîna jiyana xwe ji dest dane. Her wiha di salên 1988 heta not û duduwa ku wê demê hûn dizanin keraseta Helebçe jî bû li Başûrê Kurdistanê. Di wê salê de Kurd li hawîrdorê em bêjin herêma Mesopotamya, herêma Kurdistanê, Rojhilata Navîn û Asya li sînora bûn, ê ku bi zorê ji şer direviyan û ê ku wek Kurdên Kazakistanê bi darê zorê ji cihê xwe hatine rakirin û neqlî Kazakistanê bûne. Behsa van sê koçberiya dikin ji bo Kurdê Kazakistanê. Em ê îro bi mêvanê xwe re ew jî yek ji xebatkarek, kedkarek Kurdên Kazakistanê îşev mêvanê me yê. Em wî bi we bidin naskirin û em bi wî re êdî li dîroka û rengê jiyana Kurdên Kazakistanê guhdar bikin û bi we re parve bikin. Birêz Îbrahîmê Filît, tu bi xêr û xweşî hatî bernama me Dengê Diyasporayê. Serçava Roza Xatûn serçava, silav û rêz, silav û hurmet hemî bînera, temaşevana em jî pir kêfxweş dibin wekî îro înternet, înternetek bûye fersend ji bona miletê me em hemû cî dinyayê dikarin hev bibîzin, hev bibînin û bi cî de nûçe digihîje me de. Gelekî spas bi rastî jî van 20 salê dawî Kurdên hawîrdorê cîhanê bi riya dîjîtal, bi riya înternetê hatin ba hev û hevdû nas kirin. Li gor demê em zarok bûn bi rengekî din bû, aniha bi rengekî din em spasdar in û kêfxweş in ji bo pêşketina teknîkê em bêjin wek Kurd. Spasiya te dikim Birêz Îbrahîmê Filît ku tu karîbû dema xwe bidi me sê saet wext navbêna me de heye ya Ewropa ya Swêdê em bêjin û ya we. Aniha li ba ez barim saet nehê şevê ye. Belê saet nehê. Belê. Spas ji bo ku we dem da û hûn mêvanê me ne. Birêz Îbrahîmê Filît em dixwazin we nas bikin hinekî beriya ku em dest bi bernama xwe bikin û berfireh bi hûrgilî li ser rengê civata we bisekinin. Me bihîst ku bavê we jî Kurdekî welatperwerî hêja ye û keda wî gelekî di civata Kurdê Kazakistanê de heye. Em dixwazin hûn hem xwe bidin naskirin û di ber jî bavê xwe jî hinekî bidin naskirin em memnûn dibin. Gelekî spas. Zor spas Roza Xatûn. Bi rastî. Welatparêziya me, miletheziya me ji dê bavê me tê. Yanî em bi xwe berê em nebûne welat yanî welatparêz ew ji dê bava tê. Ji bav kalê me tê. Ew terbiya wan û em bêjin hemû erf û adetê miletê me wan daye me û em bi wê xwe xwayî dikin û bi rastî jî hezkiriya me ji mezina tê. Bavê min du sala ça wefat kir, ew jî zanyarek bû, rûspî civakê bû û Îbrahîm. Zanistî teknîkî bû. Erê kir. Nav civaka Kurd de wan demên Sovyetê wana jî gelek kar û xebat dikirin yanî nav Kurdê Sovyetê û him jî nav dewleta ku diman kar û xebatê wan dewleta dikirin bo him jî alî ilimî yanî alî zanistî de kar dikir û zanistî teknîkî bû. Li malê jî li malê bavê me bû perwerde dida me. Perwerdê jiyanê. Belê. Perwerda we bi Kurdî bû xuyayê diyar e ji Kurdiya we. Wala pir çetin bû. Bi rastî pir çetin bû çimkî nav sîstema Sovyetê dibistan û em bêjin cî devra hemû bi zimanê Rûsî bû. Belê. Bi zimanê Kurdî me tenê li malê dikaribû xweyî kirine û yanî ew jî naka pirsgirêkek ji bo me ji bo zarokê me yanî bi rastî pir çetin e ji bo xweyîkirina ziman lê demekê de em bêjin Kurd civakên me li gunda li gunda parastina ziman gelek kirine kê derê kompakt jiyan kirin. Lê bajêr hevekî çetin bû. Niha jî ji gunda gelekî bar dikin şeher û ew ji ew jî ji bo me yanî pirsgirêkek e. Sera ziyanê dide zimanê Kurdî ne were ku ji barkirina ji gunda ta bajara li hawîrdorê cîhanê Kurdê lê dijîn û li Kurdistanê jî barkirina ji gunda ku der bajara Ziyanê dide, zerarê dide zimanê Kurdî. Gelo çi ji xemsariya dê û bava ye an ji ji anonîmî yanî anonîmbûna bajara ye yan yanî ji ber ku li gundan parastina ziman xurtir e. Belê. Her civakek pêwîst e ku pêş keve. Pêşketin jî em bêjin zanîngehê hemû Gelek fersend li bajêr de hene. Yanî me wekî civakek bixwaze xwe pêş bixe, mecbûr e gerek bifikire wekî derbazê bajêr be, çimkî teknolojî em bijin îmkan li dest bajêr de piranî. Û ciwanê me, gencê me, xortê me, keç bûkê me yanî piranî xwe didine bajêr ji bona xwe pêş bixin. Li vî alî de jî em bêjin pirsê ziman dikevine rîskê. Belê. Em ê em ê werin ser ziman hinekî pêş de. Em ê dîsa lê vegerin ji ber ku ziman net stûna netewa ye. Em ê dîsa lê vegerin lê em werin Kazakistanê Kurdên Kazakistanê me destpêkê behs kir behsa sê sê koçberiya kir ya jî Koçberî normal wextê ku mero bi xwe koç dike bes veya bi darê zorê koçberiyê bi darê zorê me behsa wan kir sê heba. Dîroka Kurdê Kazakistanê digihê ku derê ya jî wek me destpêkê got Li çawa bêjim bi gelemperî Kurd kengî û çawa hatine ji bilî yanî tenê di van her sî demana de hatin ya wekî din jî. Piranî li wan hejmara çak we gotiye 1937 salê 44 1944 û 1989 û nodî 88 yanî wan sala wan dema Ya herî pêşî yanî yekemîn 1937 ew em bêjin civaka me bû kal bavê me ji Kafkasyayê ji herêma Naxçivanê dewleta Azerbaycanê ji wir yanî şevekê de gundiya beref kirine eskerê Sovyetê. Çend saet dan gotin çi herî girîng heye li malê xwe de hildin. Tiştê pêwîst e herê girîng em bêjin. Çi dikaribûn zûtirkî berev kirin û xistine trênê, trên jî ne yê sivîl bû, trênê trênê heywana tu bêjî trênê yanî ne Ê bar, ê bar, trênê bar bûn piranî. Erê û ez bawer dikim heya meh û nîvekî heyvekî yanî ji payîzê ber zivistanê demê sar civaka me heta yanî 40 roj 45 40 roja bi rê de bûn heta gihîştine Kazakistanê. Kazakistan û Kirgizistan ew ji cînarê me ne. Li Asya Navîn. Belê. Kazakistan ji hudûdên Kurdistanê gelekî dûr e. Gelo bi gelemperî Kurd li Kazakistanê coğrafyake yekpare de dijîn ya perçe perçe li herêmê cuda dijîn li gor van sê koçberiya ku em lê binerin. Bêhtir hevgirtî ne li herêmê ya belawela ne çawa ya jî li gor van sê keresetan ya jî sê koçberiyan rewş çawa ye yanî Yanî bi cîgekî na hinek bajêr, şeher û navçeya de dijîn. Başûrî Kazakistanê hene, em bêjin li Almatê bajarek ez tê de dijîm. Li paytexta Kazakistanê Astanayê li wir jî hene, li bakurî Kazakistanê hinek beşê me civakê me Kurda hene. Lê têkilî me nav hev de gişka heye. Em giş hemû li Kurdê Kazakistanê yanî em guhê me ser hev e, em hev nas dikin. Belê. Dibe wek sê nesil ya jî wek sê sê beş. Ferqa ê di 80 û 80 de Kurdê di 80 û 80 de hatine û Kurdê ku 37 de hatine di warê welatperweriyê de ya jî warê kurdperweriyê de ferq heye an ya jî di warê ziman de? Tiştê balkêş xwişka min zanî çi ye? Tiştê balkêş ew e wekî em bêjin suggunî hebû, çetinî hebû, erê em bêjin yê me pêş de hatibûn suggunkirinê demek derbas dibû, paş piştî demekî dîsa beşeke Kurda gihîştiye me û hevek germayî de paşê em bêjin cara sisiya jî 80 80 1980 80 80 neyê salê dîsa ji civakeke me Kurda bar kirin hatin dîsa germayî dane me û bi wan bi wan beşa tu bêjî wan sed salî de me xwe xayî kir çimkî xûna teze dihat digihîşte me û nehîşte em wan dakin. Yani tiştekî tiştekî balkêş. Temam dikir bi rengekî her sî salî carekê her sî sala carekê hevdu temam dikir. Birêz İbrahim Birêz İbrahim li gor li dor li gor nüfusa ku me hinekî lêkolîn kir ya jî ji xwe li her derê heye tu zanî internet Me behsa me behsa internetê kir ku hem Kurda digîne hev hem jî bi rastî di warê agahdariyê de tişkî xweş e. Dibêjin li gor ser serhejmariya dawî ya netewî ya sala 2021ê hejmara fermî ya Kurdên Kazakistanê 48 hezar li dor 48 hezar kes e. Lê civata Kurd bi xwe dibêjin ku hejmar li dora 100 hezar 150 hezarî ye. Û dibêjin ji ber ku yanî hûn çawa dibêjin kîjan ji wan re yanî du qat e. Li gor civata Kurd du qatê fermiyetê ye. Erê bi rastî jî bi resmî li Kazakistanê em bêjin xênî Kurda têra 130 milet li vir dijîn. Cure cure yanî Alman hene, Yunan hene, Korê hene û gelek miletê dinê hene. Rûs hene, Kazak û Kurd em jî tê de. Bi nüfusa resmî rast e heya 50 hezar 48 50 hezar Kurd hene. Lê em bi xwe bêjin bi nêrîna civaka Kurda bi nêrîna me nêzîka 100 hezar wê heve belkî ji zêdetir. Çima çimkî hinek hinek Kurdê me hene cewazê wan pasaportê wan bi resmî Kurd nayên nivîsarê. Em bêjin resmî kingî dewlet lêkolîn dike tiştê bi cewaz û pasaportê de tê nivîsarê ew xuya dibe û ew em bêjin tê dikeve statîstîk. Lê gelek gundê me hene Kurd tê de dijîn li pasaportê wan netewa wan Azerî tê nivîsarê yanê Tirk tê nivîsarê. Ew jî heye. Bes Kurd heye yani Belê li gor van hejmara a me got serjimêriya serjimêriya nüfusê. Yanî çawa zanin Kurd in? Li gor herêmê, li gor bajara, li gor kar li gor çi gelo statîstîka we yanî li Azerbaycanê gotin dinivîsîn dê û bav Kurd e. Di hefteberê me hevpeyvîn mêvanê min Kurdê Azerbaycanê bû gotin li wir em xelkê cî ne û li wir nifûs di wextê zarok ji dayik dibe dinivîsîne dê û bavê vê zarokê Kurd in. Li li Kazakistanê çawa ye? Belê. Em em ha dibînin yani ha ji nêrîna me di fikra me wisa ye. Em bêjin gundek Kurda em hildin, gundek em bêjin 500 mal e. Her malekî de çar pênc kes wê hebin. Yani her gundek wekî digîje 2000 3000 kes em gunda dijmêrin û em bêjin navçe her bajar em bêjin Çîmkent heye, Taraz heye, herêmê wan hene. Em dizanin yani 20 000 lûr heye, 25 30 000 lûwî herêmê heye. Almata bajara me û derdor gund em dizanin wekî têra 30 000 belkî Kurd hebin. Û kîngê em ser hev de dayînin derdikeve heta 100 000 yani hejmar derdikeve. Yani 100 150 000 me re dikare bi rehetî bêje ku Kurd li Kazakistanê hene û dijîn. Belê. Em pirsa din zaravaya kurmancî ye 750 000 ya jî çawa ye qet zaravayê din hene ya jî devokên din hene li ji ber Kurdiya we weka me ye ya herêma Diyarbekir Mêrdînê Ruha wan der û dorê ya jî Serhed jî yani lê kurmancî ye yani bêhtir. Er, kurmanciya Bakur yani kurmanciya Bakur piranî em ji Kafkasî û berî me li Kafkasî û Serhedê diman û em bêjin wira jî zozan û çola diçûn dihatin koçber dibûn û em bêjin lê bajarê Vanê, Qersê, Mûş, Îgdirê heya niha jî em bêjin hinek xizm hene em bêjin xizmê heft bava de digihîjine hev de û em dizanin hinek xizm li Vanê, derdorê Vanê hene li Qersê, li Mûşê, li Îgdirê û zaravayê me kurmancî ye, kurmanciya Bakur. Lê dîsa beşek hinek em bêjin li nav civaka me hinek jî Kurd hene. Zaravayan ji kurmanciyê lê devok hevekî cuda dibe. Devok ji em bêjin ji Kurdê me yê Batûmê em dibêjin Kurdê Batûmê li ji Gurcistanê hatibûn sirgûnkirinê ji Gurcistanê Batûmê ewna Kurdê me yê em bawer dikin wekî navbîna kurmancî û zazakî orta hinek tişt hene û kelîmeyê wan gotinê wan hinek ji wî zaravayê ji wî zaravayê dikin ortê de ne. Lê em hevdu fehm dikin. Erê. Yani bêhtir kurmanciya Bakurê Kurdistanê ye. Em bikarin belê. Mesela ol, dîn û mezheban di çawa ye? Yani Kurdên Êzdî, Kurdên Zerdeştî, Kurdên Mesîhî, Kurdên Misliman, Sunnî çawa ye tevlihevê yan piranî beşek e? Ya jî Kurdayatî li pêş ya dîn li pêş e? Piranî Kurdê me yê Musulman, Musulman Sunî yani ji 90% 90 ne yani piranî Musulman in Sunî ne lê em bêjin civaka me Kurdê Kazakistanê em xwe piranî em xwe bi netewebûna xwe hesab dikin yani dîn tiştekî şexsî ye her mirovek er bawerî heye yani her insanek mirovek heqî wî heye biçe bawer bike lê netew netew ew êdî em bêjin xûn Belê. Min ê çi bigota li Kazakistanê dema merov gotina Kurd dibêje ya jî dema hûn dibêjin ez Kurd im. Reaksiyon çawa ne ji aliyê xelkê cî ya jî ji aliyê kesên dinî ku miletên dinî ku li wir dijîn yani helwesta wan li hember Kurda çawa ye ji ber ku car cara yani li hin li nêviyê dinyê Kurd qehreman û pêşketî û jîr in û li cem van çar welatê me yê dagirker hûn zanin rewş çawa ye li wir çawa ye reaksiyona li hember Kurda wextê me re dibêje Kurd reaksiyonek çawa tê? Reaksiyoneke baş, rind Kurd bi rengekî baş têne naskirin û berî me em bijin bingeheke baş danîn rûspî me, mezinê me, akademîsyonê me hebûn, profesorê me hebûn. Îro li Kazakistanê hildê her yanî her cî de tu bibînî li Kurdek heye yanî xaniya ava dikin, doktor hene, Hukuknas hene, parezer hene, bêjin îro her alî de Kurd hene û xwe rind dine nasî û nav civaka Kazak mînakek bêjin mînakek wisa dostê me hevalê me ji miletê din jî hene yanî ew nav civakê wan hene bi hev re em dostayî dikin danistandin heye. Alman, em bêjin Alman dostê me ne. Rojekê ji min re dibêjin Îbrahîm em ji we ecêb dînin. Dewleta me heye, em Alman in li Kazakistanê dijîn lê Almanya piştgirî dide me. Yunan Yunan li vir dijîn, Yunanistan piştgirî dide wan. Koreyê dijîn, Koreyê piştgirî dide wan. Yanî dewletê netew yê netewî ya wan hene dîrokî. Yê her sal piştgirîkeke xurt didine miletê xwe ji bona ku bikarin xwe biparêzin xwayî kin wek ew milet bê xwayîkirinê. Divê ya we jî hûn xwe bi xwe bê dewleteke dîrokî hûn xwe bi reaksiyona xwe hûn ji me xurttir in. Yanî hûn çalak in. Hûn gelekî jêhatine zîrek in. Em we dinêrin em ji we perwerde dikin. Em dijin hela mînak binêrin Kurda binêrin ew civaka wan yanî çiqasî xûn germ in, kar dikin, dixebitin, kes piştgiriya wan nade, xwe xwe serê xweyî dikin lê çiqasî xwe werk dikin. Yanî vî alî de ez bêjim miletê me, kurdê me bi rastî jî ne tenê li Kazakistanê ez bawer dikim hemû kurdê dinyayê wisa ne. Yanî xebatkar in, kedkar in. Miletê me baş e. Belê. Tiştê balkêş Kurdê Kazakistanê gelek akademîsyen hene ciyê kêfxweşiyê yê bi rastî. Wekû xwendin kulturek be, wekû xwendin yanî tiştekî civakî be. Pir balkêş û ciyê şanaziyê yê bi rastî. We jî behs kir ku gelek akademîsyen hene û ev jî dike ku bapîrê me ya jî ê we li ser kurdeyatiyê sekinîne bi rastî. Min ê pirsek bikirina pêwendiyên kurdên Kazakistanê bi kurdên welatên berê yê Sovyeta kevin re çawa ye wek Ermenistan, Azerbaycan, Kirgizistan û ya jî herêmên din. Têkiliya we çawa ne ji ber ku bi rengekî qedera we nêzî hev e. Mesela koçberiyê, mesela Berxwedana ku mayîna xwe biparêzin, hebûna xwe biparêzin, ziman û çand û kultur û yanî gelek tiştê wenî hevpar hene. Bêguman bi Kurdistanê jî eynî tişt e. Em Kurd li her derê cîhanê kêm zêde hema hema Destkeftiyê me jî û ziyana me jî kêm zêde wek hev e lê piçekî hûn dûr in. Ji bo wê tekiliyê we çawa ne û her wiha dûr ji bilî wê dûr em werin ser Kurdistanê jî. Bes tekiliyê we bi van welatan ya jî bi Kurdên li van welatan gelek welat in. Min nivîsand Azerbaycan, Kazakistan, Gurcistan, Tirkmenistan, Kirgizistan, Uzbekistan, Ermenistan. Gelek in û li vana hemûya jî Kurd bi cîwar in. Têkiliyê we çawa ne? Têkilî me têkilî me xurt in. Em bi hev re danistandin heye tên û diçin. Bi rastî jî him civakî jî him biriya civakî him jî biriya rêxistinî. Him jî em bêjin qeym, xizm yanî gelek nav hev de qurap in. Xizm in yanî hev nas dikin yanî têkilî me xurt in baş in. We Rûsya jî negot Rûsya Rûsya. Erê Rûsya bi gelemperî erê. Rûsya li Rûsyayê em bêjin civaka me Kurda li Ermenistanê, Azerbaycanê, Gurcistanê, Qirgizistanê em giş nav hev de yanî em tên ji Turkmenistan hevekî dûrî me. Li Turkmenistanê civaka Kurdê Turkmenistanê ki hevekî ne ji cî warekê. Em bêjin em hemû Kurdê Sovyeta berê xênî Turkmenistanê em ji Kafkasî derketin. Ji Kafkasî ji ser hidûdê Îranê û Tirkiyê ji wî ya lê. Lê Turkmenistanê ji Xorasan cîkekî dinê û demekî dinê hatine Turkmenistanê û wira asê bûn. Em na hevekî yanî em. Ew dîroka em rengek Informasyona me nav de qasî tune. Û Turkmenistan ji dewleteke ha tu bêjî vekirî nîne yani em nizanin bi rengekî çawa Kurd dijîn. Taw da me dixwand û em bêjin 50 sal berê belkî hinek çûyîn hatin hebûn lê niha qasî na. Lê li Rûsya, Azerbaycanê, Gurcistanê, Ermenistanê, Kazakistan, Qirgizistan nav hev de hem diçin tên jî hem jî dawata xêra Ha min ev pirsiyana hûn diçin tên erê baş e yani qîz û xorta. Erê erê bûk bûk dawat jî çêdibin ji em bêjin ji welatekî dibine de welatekî ew jî heye çêdibe û em me bêjin em giş ji cîkekî derketin em hevdu nas dikin û têkilî me xurt in hem civakî hem qeyimtî bi xizm hem jî rêxistinî yanî vî alî de jî em kar û xebat dikin ji bona rêkek ha em bi bi rengekî parastina çand huneriya me û em bêjin çalakiya ji bona parastina netewbûna me. Bi vê girêdayî tu rêxistinên we yên civakî, etnîkî, çand, kulturî yê Kurda li Kazakistanê hene û çawa ne? Ez li Azerbaycanê Komela Ronahî hebû, fermî bû. Li Kazakistanê behsa berbangê dibe. Ku ez bawerim bavê we jî tê de gelek xebat kiriye. Hinekî ji me re behsa yek behsa berbangê bike û dûrê ji berbangê wêdetir çi televizyon, rojname çawa dimeşê karê beşa çand û hunerê û a Kurda, civaka Kurda. Er, bi rastî rêxistina me li herî berfireh û mezin yanî ew jî dîroka wî rêxistinê jî heye destpêkê de wextê Sovyetê wek yekbûn ava bû. Pişt re jî û berbank û niha jî wek berbank hemû bajar û şeherê Kazakistanê cî wî hene û em bêjin endamê vê rêxistinê. Hemû kar û xebat dikin Kurdê me ne him em bêjin nav berbangê de civaka rûspiya heye, civaka doktora heye, civaka werzîşî sporê hene yanî kom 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 koma her kom her alî de amade dibin û kar û xebatên nav civakî dikin ji bona milet xwe nas bike yanî em xwe hinda nekin. Û kar û karê mezin dikin û xênî berbangê hinek jî em bêjin rêxistinê me li navçe jî hene em bêjin herêma Almatê derdorê wî komeleke me jî heye bi navê Ronahî li vir jî heye. Li Tarazê jî em bêjin bira ji komelek heye. Lê dîsa ji têkilî me gişt em nav hev de em kar û xebat armancê me gişka yek e armanc hev digire. Yani em bi vê armancê ve em kar û xebatek dikin û her cî xwe de miletê me pêş dixe û xwayîkirina ziman, çand û ser wî yekê xebatê dikin. Belê, em werin ser rewşa zimanê Kurdî. Hûn Kurdiyek xweş dipeyivin bes me min vîdeoyek we temaşe kir li Rûdawê de. Kurdiya ciwanan ne zêde xurt bû. Ez dixwazim ji te bipirsim li gunda te gavkadên ji xwe behs kir li gunda û warê komeleyatiyê de çawayê û li bajara û ziman parastina ziman pêşxistina ziman di nav ciwanên Kurdên Kazakistanê de çawa ye? Hinekî behs bik ji helwesta ciwana çawa ye û adê û bava çawa ye. Yanî mesela gelek ji xwe faktor hene di çawa me re ziman biparêze. Hinekî behs bike û em ê hinek pirsê min ê din jî li ser wê hene. Ez ê ji te bipirsim. Dibistan hene, dibistanê kurdî nimûne. Rastî were bêjim yanî parastina zimanê Kurdî zor e. Yani yanî em dizanin çimkî Erbê giran. Yani ez bawer dikim ne tenê Kurdê Kazakistanê, Kurdê Kurdê hemû dinyayê û em bêjin hemû diaspora Tûrkiyê, Almanyayê û hemû welata ciwan êdî êdî wek wek em bêjin zimanê Almanî fêr dibin, zimanê Îngilîzî û Her welatek di ziman kêmanî heye. Yani wisa rengeke wisa heye û ew jî em ser wê disenin em. Xwe giranî didine ser de yani wekî ziman bê xwekirinê. Li gundan min çak gotibû kê derî civak kompakt dijî nav hev de û wê derî ziman tê parastinê. Çimkî derdikevin dev re ji nav hev de hev nas dikin bi zimanê dayikî bi hev re diaxivin baş e. Lê şeher li bajêr ji mal derdikeve êdî ji mal çak derdikeve hemû cînar Qazax e, Rûs e, Alman e, yek miletekî din e û em bêjin bi zimanê navnetewî nav hev de diaxivin yan Qazaxî yan Rûsî. Û praktîka ziman jî tek praktîkî tê xwekirin. Praktîk jî kêm dibe. Yani ciwanê me praktîka wan roj bi roj kêm dibe. Ew e derdek e. Yani ji bo me derdek e. Ew e derd e. Min ew bigotana yani zimanê Kurd parastina zimanê Kurdî tenê di nav malbatê ye yan derfeta zarokan heye ku li komeleyekê Kurdî bixwînin, li dibistanê Kurdî bixwînin, ew derfet çawa ne min weya Derfet heye belê derfet heye bi rastî jî qanûnê dewletê jî bijîn çi Qazaxistan jî li Rûsya ez bawer dikim welatê din jî Lê qanûnî de tê nivîsarê û tê hesabê ku miletê biçûk li wî welatê dijîn ne tenê Kurd. Ça min gotibû 120 130 milet li vir dijîn. Kê derê ew milet kompakt dijî û dibistanê de faîzê wan yanê em bêjin hejmara şagirtê dibistanê ji wan faîzê wan zêde 40 û 50 faîz zêdetir e heqê wan heye ku zimanê zimanê dê bêjin tê de Interese çawa ye? Yani ciwan dixwazin bixwînin Kurdî. A îş problem ew e mirov însan em dizanin ji bona yani her însanek ev tiştê jî objektîv e her însanek ji bona pêşketina xwe rêya dibîne ku kîjan zimanê em bêjin îro Zimanê îngilîzî hemû hemû ciya dixwazin zimanê îngilîzî fêr bibin. Çima? Çimkî zimanê îngilîzî gelek derya vedike, gelek firsend dide wan. Li zimanê kurdî ew ji zimanê dil e û can e. Yanî kurdî a xwestî prestîj prestîj em dijin de xwestî prestîj ji bona ciwana nîne çimkî em em na dixwazin bi zimanekî ew bimeşin ku unîversîtetê bikarin bixwin bibine mirovên yanî xwe bikarin nîşan bikin û pêşxin biriya dewletê û rêxistinê me û karê me civakê me em ser wî tiştî diserin ku wan zarokên me bikarin fêrî kurdî bikin yanî xayîkirina ziman li pir çetin e. Bi rastî em ketine vê rojê me fehm kiriye ku Xweyîkirina ziman dewleta netewî yanî dewlet çimkî qewat lazim e. Qewat tenê destê dewletê. Îro em Kazakistanê dijîn welatê me ye. Li Kazakistanê hûn bawer bikin Kazak bi xwe dewletek ser wî pirsê disene çimkî ew ji zimanê wan dihele çimkî wextê Sovyetê demekî dirêj em bêjin 60 û 70 salî de bi zimanê Rûsî diaxivîn. Niha zimanê Qazaxî jî ciwanê wan teze teze ser wî xwe didine perwerdê wekî xwe pêş bin û dewlet dewlet jî qewata dewlet jî têrê nake yanî dewlet hemû tiştî dike ew tişteke pirseke pir girîng e lê pir jî qewat lazim e ji bo wî giran e yanî ji bo wî tu bikarî ziman xwe yekî loma jî diaspora me ya civakên me kurdê me Hinek cara de sosyal medyayê dinêrim, mêze dikim wekî Kurdê me yê Kazakistanê her tim dibêjin Kurdistan, Kurdistan. Hinek hêzê me, partiyê me li welê dibêjin biratiya gelan, em razî nabin. Çimkî em dizanin derd çi ye. Em li dûrî welat in, me fehm kiriye sed sal e yanî bi demekî dirêj em vî derdî me kişand, em dizanin ew çi ye, bêdewletbûn çi ye. Gelekî spas bi rastî te destê xwe danî ser birînek kûr û dijwar û giran. Bêdewletbûn girantirîn e. Dewletbûn kilîta hemû problema ye, hemû derda ye. Ziman bi dewletbûnê ve xurt dibe û mayînde dibe û tê parastin. Spas bi rastî. Komelê we te got em ez Ji vê mijarê naxwazim derkevim. Pirsek min ê din jî li ser wê heye. Ji bo dibistanan ez bawer im we ji Swêdê hinek materyal xwestibûn. Min ê ji we bipirsiyana hûn materyala ji bo zimanê Kurdî dibistanê xwe de ya jî di kurşê zimanê Kurdî de hûn ji ku pêde dikin? Ya jî hûn çawa lêgerînê dikin? Ya jî materyal. Ew bi xwe jî problemek mezin e. Mesela li Ewropa ana li diaspora Kurdên Almanya dibistanê wan hene, Kurdên Swêdê yanî li Swêdê gelek îmkanê materyalê zimanê dayikê, zimanê Kurdî heye. Min bihîst we jî carekê hinekî behs bikin ez bawerim çapxana me heye li Stockholmê çapxana APEC. Rast. Usta hemû hemû dera yani. Hinek çikî ka ji min re got. Rast. Rastî baka bêjim wextê Sovyeta berê de li navenda çanda Kurda li Ermenistanê bû û gelek zanyarê me li Ermenistanê ser zimanê Kurdî pir sekinî bûn û bi rastî jî ked û emekê wan pir zêde û gelek bingeh li hatibû çêkirinê. Tê bîra min ez zar bûm pîrkam îxtiyar bû lê pîrkam bi latînî bi kurdî dinivîsî û dixwend min digot pîrkê tu ji ku bi latînî zanî ya me latînî û çaxê tune bû bi rûsî herfê kîrîlî yanî me min digot ana tu ça bi latînî yanî ji ku te got lê wextê dema berî sirgûnî li Azerbaycanê ûra kê derî diman mekteba kurdî hebû û dibistanê de bi xwendin û nivîsandin fêr bûne, hîn bûne. Lê demekê em bêjin Sovyet bela bû li Kazakistanê me kitêbê destpêkê de kitêbê li Ermenistanê bingeh wek alfabe û kitav hinek ser zimanê Kurdî me ji wir distand. Pişt re jî wek min pêş de gotibû beşa sîsya em bêjin 80 80 89 salê beşeke me Kurda ji Ermenistanê hatin û rehmetî Apê Kinyazî Îbrahîm ew jî profesor û akademîsyon bû ew li vir alfabeya Kurdî ava kiribû. Gelek gelek mezin e. Erê yanî xênî em bêjin xênî wî tiştî jî danûstandinê me bi welêt re jî çêbûn û li Swêdê rast apê Têmirê Xelîl ew jî mamostê me ye apê me mezinê me hatibû li hev em bêjin apê Kinyaz apê Kinyaz rehmetî dawetî kiribû zanîngeha zimanê Kurdî civakeke me ji Ewropayê ji hemû derê û em bêjin ji Kurdistanê ji dera hatibûn li vir Kazakistanê demek li vir bûn û em bi hev re bûne nas û wê demê me got me diyar kir me got em kitaba jî kitaba li ser zimanê Kurdî eferim yanî malê ava Xwedê ji wan razî be me re kitaba şandin destê apê Tîpê Xelîl min jê pirs kiribû ev jî me gelek kitêba xwe şand û me xistibû kitêbxane û dersa zimanê Kurdî li vir zaroka bi wan kitêba dida û yek ji ji wê komê Umîd Demîrxan bû birêz Umîd Demîrxan ew jî hînkerê zimanê Kurdî ew jî kitêbê xwe pêşkêşê me kiribû wan kitêba pir baş bûn yanî zarokê me pir hêsiyayê hîn dibûn yanî ekê wî em bêjin alfabeya wî û hinek mînak çîrok bi hêj tê de hebûn û zarok bi helbesta rind fêrî zimanê Kurdî dibûn. Yani şikir ew îmkan heye yani ew firsan firsend hebû û me bi tiklî me Kurda yani her alî de Erê Kurd Kurd li her derê hevdu dibînin. Em hinekî em hinekî reklama çapxaneya APECê bikin li Stockholmê. Elî Çiftçî xwediyê wê yê. Rast e, rast e. Erê biborînin bi rastî jî bi wî riya wî ve me ji çapxane gelek me kitab ji wir jî stand. Wela bi rastî jî. Û Kekê Temûrê Xelîl jî ji xwe navbêna me we de pirak mezin e. Çi pirsê me hebin, lêkolînê me hebin, em jê dipirsin. Ji me re bi rastî wek ansiklopediyê ye. Di aliyê Kurdê Kazakistan, Ermenistan ê ê ev welatê ku Kurd lê dijîne seyeta kevin hemû hema bêje sporê me ye em berê xwe didinê em jê dipirsin û bi rastî ji me re wek ansiklopediyekê ye. Berfireh agahdarî didime. Gelekî spas. Ez pirsek din ji te bikim, me bihîst ku tu ji folklora Kurdî pir hez dikî, Kekê Îbrahîm. Kanek behs bike. Ê heger tu li malbatek wiha kurdperwer mezin bibi, ji xwe bê folklor jî nabe, zimanê Kurdî ji xwe diherike. Ê behsa folklora Kurdî bik, çawa ye? Ez bawer dikim ewa ji xûnê de ye û ne tenê ez her kurdek yanî. Li folklor û deng, muzîk ew ruhê me ye. Yanî hemû Kurdê li kîjan deverê hildî yanî Kurdetiya me ew e. Bi folklorê ve ji me xwe xwayî kir bi rastî jî yanî bi dengbêjtî, bi çîroka ew me xwayî dike û ew me parastina me ji vir tê. Û rast e folklora me jî hebû, me demekê de em xwendevan bûn û wextê xwendinê xwendevan em diçûne mala Kurda û li mala Kurda bêjin pey xwendinê em diciviyan me sohbeta dikir me dîroka Kurdistanê hîn dibûn em bêjin çi çi diqewime çi dive nûçe û xeber nav hev de me dida û distand û rojekî me biryar stand ku her xwendevanekê me me komek Komeke folklorî li bajêr me çêkiribû. Ew kom demekê yanî pêş ket û paşê ji vê komê herek ji me bû dersdareke em çûne gunda. Geriyan xwendevan me 30 sal ber, 20 çend sal ber, 95, 96. Belê. Em çûbûn nav gunda û nav gunda em bêjin xwendekarê me li dibistana me berav kir û me folklora kurdî didanî wek em bêjin her cureyê reqas, dans û kîjan govend çep, rast û me hîn dikir. Bi wê ve jî em bêjin em her her civakek gerek wekî germayîk nav hev de yanî tu danûstandin nesînî vir de wê de tu çê nebikî mirov sar dibe yanî hem nav hev de diçin tên û hemû hereketa dikin ji bona Kurdên me xwe nas bikin û germayîk ji wan neçe yanî germayîk xwe yîkin. Û çandek hevpar û kulturek hevpar. Belê keça te jî li gelek madalya girtine me were bihîst. Di Rûdawê di hevpeyvîn pêr kiribûn bi were kirin tê bîra min. Li înstrumenta viyol, viyola dixe, viyol. Rast e, erê keman dixe viyolîn, înstrument viyolîn, erê erê. Hinekî behs bik yani ew belê. Erê rast e keça me Dilvîn ew jî viyolînê lê dixe. Belê. Em dijin keman, bi rûsî dijin skripka, bi rastî jî emrê xwe de 15 salê, îsal dive 16. Heft salê xwe de dest pê kir, deh sal e çak û gelekî jî hatiye û bi rastî jî perspektîvên mezin nîşan dike dike û nîşan dike û dewlet qîmetekî mezin dide wî de. Wek Kurd beşdar dibe ya wek Kurdê Kazakistanê beşdar dibe ya wek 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 xelkê Kazakistanê çimkî bi wê dewletê de perwerde dibe û lê kîngî derveyî welat tê naskirin em tên dibêjin Kurdê Kazakistanê yani ew ji bûye wek navek wisa ser me de lê ket wek Kurdê Kazakistanê bi rastî jî Kazakistan ew welata ew dewleta yek îro me re gelek firsend dide û gelek îmkan dide. Îro çi zanyarê me, çi profesor, akademîsyonê me, doktorê me em hemû perwerde li vî welatî dîsîn. Ew welat me re rê dide û em serbilind in ku em Kurdê Kazakistanê. Belê. Navbêna Kurdên Kazakistanê ya ji komeleyên Kazakistanê, dezgehên saziyên Kurdên Kazakistanê û Kurdistanê çawa ye? Başûrê Kurdistanê ya jî hêvî û daxwazî ya jî pêwendî çawa ye? Baş e, pir baş e. Ez ji we re bêjim Kurdê me yê Kazakistanê gelekî kurdperwer in, kurdhez in, netewperest in. Ge em yanî em dilgermî em Kurdistanê ve yanî em Kurdistan cîwarê bav kalê me, mala me, em xwe cuda nakin. Çi Kurdistana Bakur, çi Kurdistana Başûr, çi Rojava, çi Rojhilat hemû mirov miletê me ye, mirovên me ne em wek xizm û qeym û yanî em gelek nîzîngaya me, em nîzîngaya pir bi dilgermî dikin, nîşan dikin û bi rastî îro em bêjin. Nav welatê me dîrokî welatê me dîrokî îro stêrkek heye. Stêrkek heye ew jî Başûrê Kurdistanê bi navê Kurdistan bi ala Kurda ew stêrkeke çirûskeke em alî xwe de her tim dixwazin piştgirî bidin. Çiqas dest me tê îmkan heve yanî him welatê xwe de em nav hevpeyvînê nav qazax û miletê dinê em prestîja Kurdistanê bilind dikin û dibêjin ew Kurdistan baş e pêş dikeve Kurdistan îro em bêjin gelek neyarê me dîrokî de cînarê me sava me digotin cînar ew yek ji te tiştekî dîtîne naxwaze te baş bi rengekî baş ser te bêje îro em gerek xwe bidine naskirinê bi xwe bidine naskirinê yanî em dibêjin wekî Kurdistana me heye Îro şikir Xwedê re heye û em ew jî ew jî em gere ser destê xwe yî yanî hemû tiştî bikin ku ew Kurdistan bikaribe û nav dinya de jî em dibînin û gelek kar û xebatê wan diçe ji bona hemû dewletê dinê bizanin ku ji Kurdan netirsin. Kurd yanî zulm nînin û kesî re xer pîsî nakin yanî bi rengekî rast û rind nîşan dikin ku her dewletek dikare bi Kurdan re bide û bistîne. Ew tiştekî bi rengî siyasî tiştekî girîng e, baş e, rast e yanî û em jî têdikevin nav rêxistinê, rêxistina me Berbank û em bêjin federasyona me navnetewî ya Kurdistanê ta berê heye. Ew federasyon wek min got hem civakî em bi hev re di nav têkilî de ne, hem jî bi rêxistinî. Em bêjin Zabit Mamedov ew Komela Ronayî Azerbaycanê ew jî rê hevalê me ye yani em bi hev re kar dikin. Ronayî li Azerbaycanê, Berbank li Kazakistanê lê bin banê Federasyona Navnetewî û Kurdistanê de berê em giş bal hev in û pirsgirêkê me çi pêşiya me disenin em bi hev re wan pirsgirêka hel dikin. Û li ji vir jî wek diaspora bi revanda Kurdistanê em çend cara jî çûbûn Hewlêrê, Kurdistanê û Ewropayê û em pir nêzîngayê yanî pir navhev de em kar û xebatê dine û em wek endamê û beşê revanda Kurdistanê de û ew tiştekî ji bo me jî girîng e û baş e û welatê me em bêjin Kazakistan wek dewletek wî tiştî bi rengekî baş dibîne û qebûl dike çimkî Başûrê Kurdistanê û wek resmî îro nav welata bi rengekî baş tê naskirin û hemû serok welata Hemkî dirêj Rica dikim, rica dikim kêfxweş dibin li we guhdar dikin. Te di warê parastina ziman de girîngiya hebûna netew, hebûna welat, hebûna sînorê welat ku Kurdistan hebe, welatê me ro hebe kilîta hemû derê ye û te Behs kir jî ku em yekitiya Kurda dixwazin, em biratiya gela naxwazin. Rast e. Xwişkam xênî wî tiştî îro li binêrin Kurdistana Başûr de çiqas yanî îro dîroka me dizivire, dîroka me vedigerîne. Çiqas em bêjin folklor lêstokê me li wir parastina wan çêdibe. Wekî em bêjin wek wextê wek bi rêya dewletê de diçe gelek xêr û xizmet ji bona miletê me çêdibe. Yanî em bi praktîkê de ji wî tiştî dibînin. Em fehm dikin û dibînin wekî ew ji bo me xêr e û ew ji lazim e ji bona zarokê me. Dîsa mînakek were bêjim. Keça min diçe dibistanê, ji wî pirs dikin tu tu çi milet ê? Divê ez kurd im. Dizivirin, dibêjin Kurdistan heye tune, Kurdan Kurdistan tune. Yanî zarê me tê dikevine vê vê derdê ku îro vedigere tê mal de divê bawo divê çima em bê welat in? Erê, Kazakistan welatê me em ewa baş e yani em jê hez dikin û serbilind in. Lê her netewek welatê wan heye, dewleta wan heye. Lê zarê me, lê em baş îro em me fehm kiriye, em dizanin tiştek. Lê dîsa ji pey me zar tên. Lê ji bo wan îro ji wan dipirsin divê hûn bê dewlet in. Wan hevekî ek dikin. Dizan bi rengekî ça dibêjî tu ne wek me yî. Belê, belê. Ê wextê te dibîne tu bê dewlet ew jî dewleta wî heye nikare te re wek bira hesab bike. Te ji xwe kêm dibîne. Wekî tu bixwazî biratiya wek çak me hêja got tu biratiya gelan. Tu bixwazî biratiya gelan bikî tu pişê dewleta xwe ava bike. Bi navê welat miletê xwe. Tu bibe dewlet e ew jî dewlet e. Tu bêmal e ew jî mala wî heye. Tu ça bibe. Ya di dewletê wek hev karin bibin bira bes ne yek dest û yek serdest bibin bira. Lê wisa jiyan wisa yanî qanûnê dinyayê wisa ne. Yekî zengîn û yekî kasib ne nabin hev re bira. Heta ew kasib xwe zengîn neke, xwe bilind jorê neke, wî çaxî dikarin biratî hev re bikin. Lê wê demê kingî ew kasib e jî yê din jî zengîn e dibêje em bira ne dixapîne. Ew yê zengîn yê te dixapîne. Yanî tu jî bi xewn û xeyala xwe dixwazî bawer bikî lê ew yanî ew rast nîne, ew derew e. Rast nîne. Tu nikarî jê re bivê heval heta tu weke wî nav hev de nesin. Yanî yanî malê te gere heve, malê wî jî heve ser çava. Lê wekî ew îro te re dibêje bira gere te qebûl bike. Rast e. Biborînin ez ketime ketime. Ewa derdê me giş e zanî. Derdê me giş e. Bigerin negerin dîsa ew derd derdikeve. Em wek hev îro em ew beşa beşa Kurda yek dûrî welat in yek xerîbê de diçin em wî derdî zanin em zanin bê bê dewlet çi ye. Erê aynen wisa aynen wisa. Min bihîst ku li li bajarê ku hûn lê dimînin ez bawer im du otel hene yek jê bi navê Erbîl ku ala Kurdistanê li ber e. Ew jî min bihîst dikarî texmîn bikim ji ku bihîst. Û ya din jî hotela we heye bi navê Mardîn Bajarê qedîm ê Bakurê Kurdistanê yek ji bajarên qedîm em bêjin. Ez bi xwe jî ji Mardînê me. Piçekî wek Kurd gelekî kêfa min hat ku ew qas bi hezaran kîlometra dûr Kurdê me bi zaravaya me, bi zimanê me, bi eynî netew li welatekî din niştecî bûne û dijîn û navê otelê xwe, navê cîwarê xwe, navê bajarên Kurdistanê lê dikin. Bi rastî cihê kêfxweşiyê ye. Ka behs bik, navê Mardîn ji ku hat? Bi rastî 2006 salê ez û hevalekê min, dostekê min bi hev re çûbûn Kurdistana Başûr. Ji Kazakistanê em derketin bi teyarê heya Stenbolê, ji Stenbolê heya Diyarbekirê û ji wira jî me taksî girtibû. Bi taksî ez çûbûm ber hudûdayekî Silopê û wira derbazê Zaxoyê bûm û her ya li Kurdistana Başûr. Riya me bi siyarê bi erebê li nav bajara Mardînê de bû. Em Batmanê bûn, Melabadê, Hesenkêf, Mardîn, Cizîrê yanî em geriyan. Mardîn bi şev de em çûn me yanî tesîreke pir mezin ser min de kir yanî şev de em hat min dît ew bajarekî çi qasî dîrokî bajarekî kevndar ew bajara îro nav dîroka dinyayê ye yanî û îro ew bajara Kurda ye wekî îspat ji bona hemû dinya bizane Kurd miletekî qedîmî ye, Kurd miletekî kevndar e û ji berî mîladê miletê me gelek tişta dizanibû yanî miletekî pêşketî bû. Û îro jî şikir em pêşketî ne. Xwîna me de heye, yanî enerjiya me heye, em hemû tişt dikin. Yanî tenê me re lazim e alî nizam siyaseta wira siyasetê de bikevin xwe xwayî kin, xwe dest xwe de xwayî kin û xwe bidine bikin naskirinê wek û dewleta ava bikin. Mardîn ji vî alî hat yanî ez hevekî dîsa dizivirim. Mardîn îspateke. Helbet li Kazakistanê yanî cîkekî welatekî dinê tu kîngî tiştekî ava dikî bi navekî hemû miletê dinê miletê başqe tên û dipirsin ev çi ye û te re wek dive tu wî tiştî hîvî wî tiştî tu dijî. Lînk yekser bi Kurdistanê bi girê dide. Biriya navê Mardîn. Wisa jî em dîroka miletê xwe didine naskirinê. Û Îrbîl jî eynî wisa ye. Îrbîl îro li Almatayê oteleke mezin e li ala Kurdistanê tê de ye û sembola em bêjin hikûmeta Kurdistanê jî tê de heye û ew jî bi vî şiklî hatiye avakirinê ku em Wekî wekî însan, mirov bixwaze bi her alî de dikare xwe bide rind naskirin û hurmeta dest xwe de ji xwe yeke û bikaribe li cînar û mileta baş bide naskirin em kî ne, çi ne û bi serbilindî em bêjin em hemû mileta. Dizanin wek em Kurd in û Kurdetiya xwe em didine nîşan. Û em dinêrin hemû miletê dinê jî em ji çi Alman, Yunan, Ermenî tu kî jî hildik Gurc tiştekî ava dikin hîllayî gerek tiştekî bi netewebûna xwe bidine naskirin û nîşan. Em jî bi wî rengî xwe didine naskirin em dijin em Kurd in, em hene û em nav hemû mileta de jî em serbilind in. Belê. Gelekî spas birêz İbrahîmê Filît ku tu bû mêvanê me em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe. Mirov dixwaze bi saetan bi wer sohbet bike li ser civaka Kurdê Kazakistanê. Bi rastî mal ava dest xweş û ev Kurdiya we jî dilê mero geş dike bi rastî. Ku diherike bê gotinên Rûsî ya jî gotinên zimanên din heta min ji xwe gotibû ez ê bêjim spasîba. Min digot ez ê gotinek min digot ez ê gotinek Rûsî bêjim. Bi rastî destê we sax be gelekî spas. Hinek pirsên dawî ya jî tiştekî ku hûn dixwazin bêjin Piranî di bername xwe Dengê Diaspora de ez ji mêvanê xwe pirsa parastina kurdbûyînê li welatê em lê dijîn û parastina ziman li welatê em lê dijîn. Yanî ême derdê me her netew bi serê xwe berpirsyarê zimanê xwe û çanda xwe û dîroka xwe yê lê em kurd em jî berpirsê zimanê xwe parastina zimanê xwe, dîroka xwe, çanda xwe li welatê em lê dijîn. Piranî em li diaspora, em we jî dixin nav diaspora ji ber ku em ji Kurdistanê dûr in. Em li axa Kurdistanê, axa pîroz najîn. Em em du em xwedî du welatan e. Em çawa xwe biparêzin? Ez ana we guhdar dikim hûn hatine parastin. Neslê piştî me em çawa bikin? Çi pêşniyarên te hene? Zarokê me ji bo ku fermo hedê. Gotina te ye. Destpêka bernameyê min gotibû înternet wele ne tenê ez dibêjim gelek em ji mirovê me Kurda dibêjin înternet ji bona Kurda hatiye çêkirinê. Neyarê me dijminê me sînor neyarê me dijminê me sînor danîbûn wekî me me qura pêx me nedît me nizanbû Kurdistanê çê dibe yanê em dûrî hebûn îro dest me de social media îro ciwanê me ez gelekî kêfxweş dim wekî têdikevime nava social media ciwanê me kilamê kurdî distrên direqisin dileyîzin gelek blogerê me ciwan çêbûne yek em bêjin bînerê wan gelekin zêde dibin û abonê wan û wira dîroka kurda dibêjin kurdî strana dibêjin Ew tiştekî bi rastî jî îro gelek tişt dest me de hene em wan didine kar. Îro ez diçime karê xwe, ez zarokên biçûk im. Ez êvarê tême mal saetekî bi wan re diaxivim sibê zû diçim. Tune me. Hêvîdar im. Zarok li ku zimanê kurdî bibînin? Li sosyal medyayê em hemû telefonê dibinişine. Lê telefonê de jî ez wan ciwanê me kî karê sosyal medya dikin Em piştgirî didine wan. Em dibêjin hûn her bijîn çi ji me tê xwestinê em pişt wan e. Lê zarokê me dest we dane. Êdî gerek hûn li social media û eferim em bêjin welatparêzê me yek em bêjin mirovên me kî ser Kurdayetî emrêk didin, jiyanek didin û yek ji wan jî bêjin mamosta Kekê Hejarî Şamîl. Em bêjin civaka me Kurdên Kazakistanê hinek li WhatsAppê grûp hene bi zimanê Kurdî online û online em perwerdê zimanê Kurdî dikin. Îro social media îmkan dide yek mirovek ji dûr û em ji li vir û gelek me re deriya vedike ku ji em bêjin ji Bakurê Kurdistanê Ji Başûrê Kurdistanê bi riya rêxistina Revanda Kurdistanî û re jî beşek zimanê Kurdî hatiye avakirinê ji bona diaspora û îmkanê me heye em têdikevine nav wan dersa û perwerdê zimanê Kurdî. Înternet, social media îro pêşniyar ew e yanî ne tenê pêşniyar nêrîn û dîtin ew e wekî social media dest me de em gere wî bikar bînin. Yani em Bikar bînin ji bona xêra xwe. Yani em sosyal medya pir bikar bînin. Belkî we jî bihîstî kurmancî here gulê heye. Lê çi me nebîstî kurmancî here gulê. Niha li Uzbekistanê Uzbek distrên Qazaxê me distrên. Duniya kurmancî here gule distrê. Ewa dike prestîj û zarokê min keça min tê bav bavo nema Kurdî ye min got lê ça kîza min Kurdî ye naka te digot ça Kurdî kilamê Kurdî kes nizane ha te kilamê Kurdî nas bikin hemû dinya dizane û prestîj çêdibe girîngbûn çêdibe xwazbûn çêdibe û zarok yanî heye rê rê hene dîsa jî em xwe difilîtînin em digerin Lê ya herî pêşî dewlet, dewlet, dewleta Kurda gere heve. Yanî dewleta Kurda bi navê Kurdayetî û bi alekî em xwe perçe perçe nekin. Îro ne lazim e em bibine 10 û 15, 20 ne lazim e. Yek rêkek heye bi vê rê ve xwe bigirin û biçin. Dijmina perçe kiriye em xwe perçe nekin. Na, xwe bira perçe nekin. Wala em yanî em dexwaziya me jî ew e ji bona hemû miletê me yanî ji bona zarokê xwe bifikirin, ji bona pêşeroja wan bifikirin, wekî bifikirin xwe fehm bikin. Îro tiştê ya min şexsî heye ez hevekî daynim ji bona bizanim bira miletê me nasnameyê wî heve, bira nasname heve, nasname nav dinyayê yek bê naskirin. Ne em bêjin em tu çi çiqasî bêjî nebêjî nav welatekî de tu miletê dudayê yan miletê sisiyayê tu yekemî nînî li çima mafê heqê me heye em em ji kê kêm kêmtir in. Em ê yekem bin ne were miletê qedîme yekem bin li welatê xwe. Te got bav û kalê me bav û kalê me xebatek baş ji me re kirine her çiqas em carna gazina dikin û dibêjin çima Selehedîn Eyûbî Kurdistan neda û nizanim bav û kalê me kîjanê çi nekirin nizanim çima destkeftiyê me kêm in halbukî di hemû dîrokê de bav û kalê me bi rastî ber xwe dane û xizmet kirine û ked dane û şoreş kirine. Ku em hatine aniha ku aniha tu li Kazakistan ez li vira em bi Kurdî bi hevdu re dipeyivin û diherike em lê nasekinin. Veya keda bav û kalê me ye. Veya keda dê û bavê me ye. Rast e. Û çi me dike yek û çi kaşî me hev dike? Kurdiyetiya me, xûna me. Yanî îro ez bi rêxistinekê ve ji çi kîjan tu hildî welatê perçeyê Kurdistanê, Rojava, Rojhilat, Bakur, Başûr çi min kaş dike? Kurdiyetiya me. Ne îdeolojî, ne fikrê wan. Ez tenê bi kurdiyetiyê ve bi wan re nîzîng dibim. Wekî kurdiyetî ortê de tune ve. Îdî her kes siriyan cuda ye çimkî îdeolojî me a xwest îdeolojî em derbas bin li Sovyetê. Besê me a têra me kiriye. Besê me. Kurdayetî me nîzîngî hev dike. Belê. Muhîm muhîm spas bi rastî ji ba ji bo van gotinê te û hêvîdar im bi sedan bi hezaran kes li vê bernama me guhdar bikin û sûdekê jê bigirin ku hezkirina netewa xwe, hezkirina xwe, hezkirina welatê xwe, miletê xwe, zimanê xwe li ser niga dimîne ku mero li ser bisekine biparêze. Te gelek tiştên girîng ji bo civatê gotin. Ez hêvîdar im ku ev bernama me bê temaşekirin û Kurdê me nî diaspora bêhtir ya jî Kurdê me nî ku Bi tirkî ya jî bi erebî ya jî bi farisî ya jî zimanê din bêhtir dipeyivin li me guhdar bikin, em bang bikin, em bêjin em li ku derê Ewropa bin, em li ku derê dinyê bin, temaşe va nimûne kurdên van welatên Rûsya kevin em bêjin Sovyeta kevin li ser piyan bi kurdî dijîn, bi kurdî dipeyivin, bi kurdî dipeyivin. Nimûne ne bi rastî em ji we serbilind in bi kurdayetiya we. Em sûd jê bigirin, em li zimanê xwe xwedî derkevin, em zimanê xwe biparêzin. Spas ji bo beşdariya te birêz Îbrahîme Filît, spas ji bo keda we, spas ji bo ku te dema xwe da me. Em spasiyê didin ji bo teknîkerê televîzyona xwe, ji bo temaşevanên me, spas ji bo silavê we hemûya, em jî silavê xwe ji vir heta wir ji we re dişînin bi gul û beybûnên Kurdistanê. Em spasiya we hemûya dikin û gelekî spas birêz Îbrahîmê Filît. Silavê me li Kurdên Kazakistanê. Silav û rêz, silav û hurmet. Em jî spasiya xwe ji we re tînin. Bi rastî jî keda me kê we pir zêde ye. Roza Xatûn em we dişopînin, em dinêrin û karekî pir girîng û xebatekî mezin dikin. Em ji we spasdar in û karê teknîkî em bêjin dost û biradarê me kî dikin em ji wan re spas dibêjin û hemû civaka me yê diaspora kurdê me yê dinyayê ji gişka re spas em spasiya tînin çimkî bi rastî îro rewşeke wisa çêbûye diaspora roleke mezin dikarin bilîzin. Diaspora Wisa çêbû em dinya de bela bûn. Her welatekî de Kurd hene, her welatekî de em ji civakê me hene û bi wan civaka bi diaspora em dikarin lobiya çêkin nav wan dewleta xwe baş û rast bidine naskirinê. Çimkî em dizanin neyarê me dixebitin ranazin. Her roj, her her dem neyarê me li wan welata wan dewleta serok komarê wan tiştê pîs ser me dibêjin. Em jî xwe gere bi rûyê xwe nîşan bikin wekî em weke ew em dibêjin em wisa nînin. Em xwe rast nîşan bikin, xwe baş nîşan bikin. Bira ew mileta ji me bawer bikin, bibînin bêjin ya bi rastî jî miletekî xas e, baş e, rind e û heqê wan heye weke me em jî bi hev re bi hevaltî bikin, dostayî, biratî, ekonomî, ticaretê, aborî, têkilî nav hev de. Çima na? Ew mileta bi rastî jî wisa me ça dibêjin yek miletên cînarê me bin hukmê wan de kî em dijîn me dikarin navê wan jî bidin. Ereb in, Fars in, Turk in. Ewna yanî nek nek ekî wan de ya wekî Kurd bimine ser bixwe. Ew tiştekî normal e, em gere fehm bikin yanî ekî wan de armanca wan de ew tişta tune. Lê armanca me û armanca wan hev nagire. Armanca me em dixwazin bibine serbixwe. Em xweyê xwe danê mala xwe bin, axa xwe bin. Heq heqê me tê de heye û em gere wî tiştî ser wî tiştî bisin û diaspora rola diaspora li vir li vir pir muhîm e û dilî roleke mezin dilîze. Çimkî em ne bin destê wan Welatan e, em serbest in, em dikarin dengê bikin. Hinek em bêjin civakên me. Em dikarin pir xebatê bikin. Belê. Rast e. Û em belkî vî alî de em hevekî jî berpirsyar in ser wî pirsê. Sibê zarokê nevî nevî çirkê me yê bêjin ya bavê me yan kalkê me çima wî xebatê nekirine, çima ji bo me wî tiştî nehiştine. Yanî bav kalê me xebata kirine îdî em gere dewam bikin xebatekê bikin û nesenin yanî çiqas ji me bê em gere wî tiştî bikin. Li ser şopa bav û kalan û keda bav û kalan em jî bidomînin ji bo pêşeroja ji bo ciwanê xwe ji bo zarokê xwe. Namûs şerefa me li vir de ye. Dîsa xwişkan biborîne yanî em berdawî de tên lê derdê me xelas nabin. Îro em bi rengekî serbilindî dibijin 50 mîlyon em kêfxweş ne, em zêde ne. Lê bi dirê bi nêrînekî din ê binêrî şermayî çêdibe. 50 mîlyon û xayî xwe danê mala xwe nîne. Yanî bi rengek bi çavekî din ê binêrî tiştekî ne baş çêdibe. Yanî dive şermek ça hûn 50 mîlyon û xayî xwe danê ax û welatê xwe nînin. Çênabe. Bi rastî. Wekî em îro ser namûsî, xîrete hemû tiştê bêjin, pirsgirêkê herê pêşe em gerek xwe nava wî dinyayê de, nava wî sîstêmayê em gerek xwe daynin û nîşan bikin û bêjin em em in. Ne bin yekê. Em wek wek hev. Û wî çaxê dive wek hev. Wî çaxê divê biratî, hevaltî ser çavan. Tu çi bixwazî ser Kurdistan ava bû pê ve em dikarin bi gelek kesar birabin. Muhîm Kurdistan ava bû. Rast e. Erê. Û çaxê jî tu dikarî biratî û hevaltî dostayî û wek hev bikî. Beriya wê na. Çênabe. Tu bixwazî çênabe. Derew e, çênabe, hev nagire. Yani bê mal yek mal mala wî heye bi hev re nabin dost û heval. Çênabe. Rast e. Zanem wek min gavka din jî got em karin bi saeta bi we re sohbet bikin lê bernama me Saetek derbas kir. Em em na rica dikim bi kêfxweşî me bi were Werin birine mêvan, werine Kazakistanê em şevo roja şeva şerbet derbas kin û derdê birijînin. Gelekî spas her bijîn her hebin spas bo beşdariya we. Em bi hevdûr bêjin kurmancî here gulê. Em spasiya ciwanê xwe dikin. Em dibêjin êvar baş Kurdistan û em dibêjin kurmancî here gulê. Êvar baş, êvar baş. Êvar baş.